Carna jî pirsgirêkê enternêtê çêdibe. Bi rastî enternêt li devera me hebekî kêm e. Bi taybet em nêzî sûkê ne lewra sedemên enternêtê jî hene. Yanî ew jî wek sedemên gel in, wek aliyê xizmetguzarî him jî aliyê dermanxanayê. Lewra di vê mijara xwe de em ê bêtir behsa dermanan bikin. Îro ro mirovek gava nexweş hebe her cîkê her dermanxanakê ya her cem dektorekî nexweşiya wî ya bêtir dibe. Bi taybet muayenê dektora Îro rok gelekî bihan e. Him jî di milekî din de jî dema em behsa dermana dikin lîstina dermana yanî derman hin li cîna bihan e hin li cîna erzan in hin li cîna em bêjin muadelê wana di wê orta hanê de yê wek bi zimanê erebî dibêjin em dibêjin muteedil mutewesit. Ana ez nêzîkî sûka Amûdê im nêzîkî bazara Amûdê bi taybet ez li ba dermanxaneya Mueyed im bi min re yî dektor Mueyed Smaîl wê bêtir şîrove bike û him jî wê behsa pirsgirêka bike û wê behsa dermana bike bi awayekî berfireh. Dem baş ter dektor. Dem baş ter çava. Dektor dema tu dikevin nava sûkê de gelek ji gelê me gazina dikin dibêje derman li seydelîkê buhayê li seydelîkê kêm ê firûqatê wê çi ne ferqa dermanê ecnebî çi ye dermanê wetenî çi ye? Ana ferqa es'arê dermanê wetenî tune ye. Giş muwehhed in, seydeliyata gişa muwehhed in. Ema tu wer meselen dermanê ecnebî ferq li emlê heye. Meselen ana derman îro meselen heqî du dolar, dolar bi 13 hezara ye û sibe bi 15 hezara ye. Wilo ferq emlê çêdibe yanî ferq es'ar çêdibe. Ema dermanê wetenî di meselen hinek mearif hene, hinek wed'ê wan zehmet e. Carkê te wan rahan cara din çûn seydelîkê din meselen se'r ne wilo derket wê gaz nabikin û bê ha çima li wir wilo bû çima li vir wilo yî ema ferqe di es'arê wetenî tune yî. Doktor em berî çend kêlî em di nava gel de bûn geleka jî got emla kevn yanî emla 500 û 1000 nayê qebûlkirin bi taybet li sûkê gişî nayê qebûlkirin yanî ana em dibînin xudra bi fêkî bi sebze wan tu dadikevin nava bazarê nema wê emla hanê kem dikin û emla nû jî nehatiye lewra ev jî bandorek neyînî li sûkê dike hûn wek ê dermanxana hûn qebûl dikin wê emlê ya na? Walla heya roja pêncşemê jî me qebûl dikir heya pêncsida jî û hezara jî û emle kamil me qebûl dikir. Pêncşemê înê yanî mustewdeat ji me şandin got 5000 û 2000 tenê em qebûl dikin û teban serraf jî qebûl nakin emla kevin ê em mecbûr in em jî 5000 û 2000 tenê qebûl bikin. Yanî tiştek destê me jî dernakeve. Em jî yanî em em stîlan bikin û em herin bavêjin nazebitin. Ne mustewdeat ji me distînin û ne serraf jî ji me qebûl dikin. Ev. Dektor çi derman mefqûd in, çi derman kêm in li devera me? Walla ana tu dermanê mefqûd Yani tune mefqûd tune bi şekil am ema derman hene meselen ê bi hacetî berat. Evana ê derziyê hormonî bi, derziyê seretanî bi, derziyê texessur bin wana giş divê di berat de bin 24 saet kehreba hebe. Ê û kehreba me tune yani ji tirsa me ji ew tirsî em nikarin gelkî daxin. Ji ber wilo yani xelk muttar dibin dirin harin Qamişlo tînin. Ji ber wilo yani wekî din teqrîben muteweffir in derman giş muteweffir in.